Hindîke şeytan e û hindîke nefsên mirovan e. Du ji mezintirîn dijminên mirovan e ku berdewam berê xwe danê xwe didene xeletiyê, gunehê û xirabiyê. Hindîke şeytan e, Xwedê Teala dibêjît, Ya eyyuhellezîne amenû udxulû fî's-silmî kâffeh. Ey evên hebarî bi Xwedê û pêxemberê wî înay, hîn werine di şerîetê Îslamê de û hîn karî bi hemî ehkamê di wê bikin û çiyê jê nehêlin. Wela tettebi'û xutuwatîş-şeytan. Û hîn dîf rêkên şeytanî nekevin. Boçî? Çunkî înnehu lekum eduwwun mubîn. Hindîke şeytana bi rastî dujminekî aşkera bû hewe. Û hindîke nefs e, Xwedê Teala dibêjît, Înnen-nefse leemmâretun bîs-sû. Hindîke nefs e, pêxemet xweşiya xwe, gelek cara berê xwe danê xwe didete xeletiyê û gunehê. Ev ji geleka pêdivî ye em dua ji Xwedê Teala bikeyn, Xwedê Teala me şerê şeytanî û şerê nefsê di me parêzît.